لباجارên Bakur nexweşînên zaroka bûye kêşeyeka serekî. Dayîk û bav tînin ziman ku zarok bersîva tedawiya jî nadin û her carê xwe li nexweşxaneyan dibînin. Li gor agahiyên dawî li nexweşxaneya zarokan a Diyarbekirê rojane 2000, li nexweşxaneya zarokan a Rihayê 4000, li Farkîna navçeya Diyarbekirê jî rojane 1000 kes diçin nexweşxaneyan. Hekim arkadaşlarımızın durumu özellikle acillerde çalışan. Pisporê nexweşînên zaroka Mustafa Mesûd Qaya da zanî ku bi taybet şobayên îsal li ser zarokan bandor dikin û vebûyîna kireç û dibistanan jî sedemeke belavbûn û zêdebûyîna nexweşînên girîbal e ku zarok nexweş dike. Qaya hişyarî da malbatan ku divê zarokê diçin dibistanan zêde biyên malê re temas nekin û xwarin û vexwarinên zaroka divê bihêz bikin. Soğukların gelmesi beraber salgın hastalıklar tabii ki arttı. Bi hatina sermayê re nexweşînên şovbeyê jî zêde dibin. Nexweşînên girîbal jî yek ji wan nexweşîna ye. Bi taybet divê xwarinên baş bidin zarokan û tiştên ku vîtamînên wan temam bikin bidin wan. Heta dikarin divê ji ciyên girseyî dûr bisekinin. Zarokên diçin dibistanan û kireşan jî divê bi zarokên li malê re zêde temas nekin. Dîsa yên ku nexweş bin divê neşînin dibistanê. Da ku zarokên din nexweş nekin. Divê beriya ku rewşa zarokan xirab bibe bibin doktor da ku zûtir baş bibin. Welatî jî ji ber nexweşînên zaroka her hefte dubare diçin nexweşxane û radgihînin ku ji ber nexweş zêdene doktor jî nikarin bi başî zarokan tedawî bikin. Nûreddîn Büyük tîne ziman ku hevjîna wî carekî zarokê wan aniye nexweşxaneyê lê baş nebûye û îro karê xweştiye û zarokê xwe dubare aniye nexweşxaneyê. Gere 2 sal û nîv e û îro çend roya tişî radiyo ava kîno di verşî îsala dere mecekî anî xweş nebû bû vecera diyan tînin. İro sê roye, îro sê roye me got îlaj mîlaj me axir kesicî dayê xweş nebû me îro dîsa anî. Doktor got ateş matêşî we nêrabe ve îlaja xêra tune û dîsa bîne. Yek salî wan. Bayram da jî bavê du zaroka ye û tîne ziman ku her du zarokên wî jî nexweşin û dermanên ku didin jî zarokan sax nakin. Va heftak nexweş em sürekli de tê û derin pek ilgilenmiş naw yani. Welam tê talîlat em divê her re em der îlaj em digirin tu fayda îlaj mîlaja tune. Saziyên tendurustkara jî balê dikişînê ku nexweşîn zêde bûne û tendurustkarên ku xizmet didin jî dibin zextên girandane. Daxwa jî dikin ku hişmara tendurustkaran bê zêdekirin da ku bikarbin bi baştirîn xizmeta tendurustiya gel bikin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbekir.